Bismillahirrahmanirrahim. Hemî ehlê Bedr û Uhud bey'etê muheqqeq bûye dê biçin cennetê. Ehlê Bedrê ê ku ketine herba Bedrê, hûn zanin herba ewil ku Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem hate Medînê ev Bedr, Bedr çêbû. Bedr jî esas kerwanê Qureyşiya bû. Karwan di nê de wê derbas bibûna Qureyşî tevî wextê bi sehabê hîcret kiribûn ew kiribû ji wan wan malê wan tev dest dabûn serî Qureyşiyan. Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem got belkî em karwan bigirin hînkî wan malê xwe û xelkê malê xelkê dest dane serê qenem hînkî wan bistînin. Yanî ê ku malê wan jî ew ê ew kiribûn ca çûn karwan xelas bû. Karwan rêya xwe de giş kir. Ca Qureyşî ji bo dawara karwanê xwe hatin Bedîr leqayê hat hatine û Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem wan a skin dibêjin yanî Holûrê şerkirin sahabî xalib bû. 13 heb sahabiya wefa hatin şehîdkirin, ji wan jî 70 heb teqrîben hatin kuştin. Tabii sahabî dora 300 hebî bû, ew 1000 heb. Dora hezarî bû. Yani quweta wan bêhtir bû jî ser şikiya. Bi qasî herba Bedrê önemlî bû çünkü herbekî önemlî bû. Sayî wan Qureyşî hem de ewa ewil ewa daxila Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bû, Qureyşî hatin qarşî qarşî bû. Ki ehlê Bedrê û Uhud êdî Uhud ya ewêziya Bedrê bû. Yani hatin heyfa xwe. Qureyşî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ewil nexwest ku em derneyê. Yani ku em Medîneyê bimînin ku cûmê hundirê Medîneyê kirin em ê tu xwe hundirê hundir da sal biçikin soqaqa da ku yek yek jî kevra biaxin û zarok biaxin nikarin tişkî bikin. Û sahabî gêncî ku taqatmîşê wê nebûbûn yani neketin herba Bedrê xwestin herin herbê. Israr kirin. Hemze jî wan re bû. Israr kirin gotin îlem ev derê bila nebêjin ji me tirsiyan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem piştê çû ew ê xwe kir zirxê xwe ferafna serê xwe poşman bûn gotin me zor te kir Resulullah got artık la yeliqu li nebiyyin lebise emetehu en yada'a hatta yeftaha Allah beyne ve beyne a'daihi. Vê manê de tiştî bû û pêxember ku qirar da me îstişare kir wara piştê we îşare me qirar da me xwe hazir kir artık piştê îstişarê me venagere. Yani ku nabe ku heta nêk artık xwe yani xwe dizir hat ku xewc kî ku Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji wê xwîna xwe jî zanû ku wê zirar bibînin. Tabii şu demê teqdîra Xweda ew bû. Zaten dünya ji bo îmtîhanê. Velhasıl çûn di ewil xalib bû şaê danî bû ser ew ê ser tepe ew tîrbanê wan. Wana piştê ku Qureyşî şikiyan wana jî emrê Resulullah ji bîra kirin. Resulullah gotibû ger em ji ruh nebin. Em bên kuştin em bên hiştin. Uca ew kirin ew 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 wan bû. Bêj. Na na okçular baş. Netîce ew çi bû cibê. Seîd bû cibê. Ew mezinê wan bû, ew tenê ma, ew çend heba ma, ew jî xalq bû. Xalq wan vegeriya, wê çaxê xalqê Misliman nebû. Welhasil ca sahabî şikiya, yanî derbekî mezin xwarin. Piştî wê dîsa fîkî toparlamiş û Qureyşî çekilmiş bû. Yanî tam ew nekirin. Tam yanî wan mexlûb nekirin. Çekilmiş bûn, ew çekilmiş bûn. Welhasil wî ca sahabî hatin wefat kir, epey hatin kuştin. Hatin şehîd kirin. Qureyşî hatin kuştin. Xulase ehlê Uhudê jî bey'etî û ehlê bey'et Ridwanê. Bey'et Ridwan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çû here rê. Here rê. Çû cîkî wê hingî vê ew Ridwan navê ewekî ye. Navê darekî bû. Binê wê bûn. Hazreti Osman çîn ewê. Bên em bay hatine ji bo ewê. Ji bo umrê em hatine. Ji bo şermer em natine. Xeber tê dibê Hazreti Osman hatiye kuştin. Qureyşa pişê Resulullah toz pê ji ewa distîne, sahabiya distîne li ser mirinê. Yani ku em ê şer kirin heta mirinê. Cima dibêjin ehlê bey'etê. Yani wê wextê ku ew ji wan distîne yek car dê Hazreti Osman ve ji destê xwe de dêviya ji ber Osman ya asla wê şer işaret dike ku Hazreti Osman natiye şehîd kirin. Şazade Tesme zaten natiye şehîd kirin. Velhasıl tevî Hudeybiye anlaşması çêdibe. Ew pevtê. Sala dinêja çêdibe û navê derkene û ehlê bey'etê ji wan re dibêjin. İşte hemî ehlê Bedr û Uhud bey'etê muheqeq bûye dê biçin cennetê. Ev jî muheqeq e wê herin cennetê çunkî mesela heqê wan da ew hene ayet hene. Mesela heqê leqad radiyallahu anil mu'minin id yubayi'uneke tehte şecere. Xwedayê Teala ji mumina razî biye wextê ku bey'etê dikin bi te re dibinê darê. Bey'et Ridwan. Ê wextê Xweda jê kî razî be za te hewez. Heqê ehlê Bedrê da, heqê ehlê Uhudê da hedîsê Resulullah hene, ayet hene. Tamam. Weha reng ezwac û etra Resul ji eshabê îrayê evca ku eyn wiha ne, pîrekê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem û zuriyeta wî ji eshabê dîrayê jî û eshabê dîrayê jî erca dikûl yanî umîda dikûlê here. Yanî vana înşallah ê ku ser îmanê çûne wê herin cennet. Ji herba sehaban vekin qal û qîl, bihiştî ne hem qatil û hem qetîl. Ji herba sehabiya behsê tê Hezretî Muawiye û Hezretî Elî hev ketin. Yanî Hezretî Osman hat şehîdkirin, Hezretî Merivê Hezretî Muawiye ku ji qebîla wan bû, Hezretî Muawiye ji wan re digot tu qatilê Hezretî Osman gerek bikî me. Hezretî Elî jî digot beyetê bikin bi min re, ez xelîfe me, xelîfe bû, leqab dir. Pişt re em ê qatilî wî ew bikin. Tespît bikin heta baya îca werhasil anlaşma wan ser viya çênebû şer kirin. Epey sahabî hatin kuştin jî. Ca dibêje heba sahabiyan nebêje qale filan û keda qîle keda behsa wan neke behsa qal û qîlê wan neke. Bihiştî ne cennetî ne hem qatil û hem qetîl. Ê kuştibe jî hatibe kuştin jî çimkî bû îçtîhad kirin. Ew dibe ez heqlî me ew dibe ez heqlî me. Gerçi li gora zahirê nessa li gora îtîqada ehlê sunnetê ê pir ê ku heqlî Hezretî Elî ye. Yanî eva Hezretî Muawiye ji bo ku sahabî ye, ji bo ku ew jî bîna li ser îçtîhadê şer kiriye, ew jî înşallah wê ê ku di wan de ji wê hatine kuştin ya jî qatil û qetilê wan jî înşallah cennet. Emî ba yani ev baş e ku mer behs wan olaya nekirî. Çimkî wextê mer bikeve kê wê meyla meriva here ser hînkiya ev ê dinê re wek düşmantî bike ev jî sahabiyê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Zaten ew jî însan bûn ne ku bêqusûr û bêguneh bûn. Ama niyeta wan qalib saxlem bûye. Hemîda û bavê di peyxemberan bêrîne ji enwaê kufr û şer. Temamî dê û bavê peyxemberan bêrîne ji çeşîtê kufra û ji çeşît çeşîtê yanî ji ji tiştê şer. Sê berxedan qeran. Temam. Yani tabî li vir mesele dibêjin ku dê û bavê peyxemberan bêrîne Hezretî Îbrahîm Wê dioqa li gebîhê Azer. Û Azer ji tevî Misliman nebûye. Dibêjin ê bi cewab din dibêjin Hezretî Îbrahîm Azer dibên apê wî bû ne bavê wî. Hinkî were ew dibin were cewab didin. Ama tabî ku ewa cumhûrê ê û bavê pêxembera pê nîne ji anê ew tiştê ku sêde melexelî mecleyan vê dibêje galib wekê cumhûrê. Ama kitab dana da hene. Mesela dê bavê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ser îmanê çûn neçûn cumhur dibêje erê fitretê bûn. Erê fitret yani ê ku zemanê boşlixê wextê ku pêxember nat bû wî zemanê ku xweda naskirina cennetî bû. Dibên ê Resulullah jî wexê bû. Dibên cennetî bû. Hûn jî ayrî gotine ama gotinê cumhurê dîsa ew e. Tamam. Dirêj e mebhes eded lengê. Behsa ededê pêxemberan vê jî xwedî. 420 hezarin nebî, rusul 313 in ey ebî. Çihar yan çar? 420 hezar. Yani 124 hezar. Pêxember. Rusul îca ê çûwan teblîğê emrê teblîğê me got sêde mexelê ser wê guşê ser wê reyê diçe. Ewe rê. Pêxember 313. 313 in ey ebî yani ey bavê. Di Qur'anê bîstin behsa pêxembera yani ji pêxembera 20 Qur'anê de hene yani Resul. 20 heb Qur'anê de hene digel 80 tevlî 80 yani 28. Inka gotiye 25. Sê heva jî hez îxtilafî ne hesab nekirine. Kutub 100 temam in. Kitab 100 in digel çarê dî yani 104. 100 suhuf çar kitab. Esas ew. Were. Ji wan her çî tiştê ku xaric dibî ne pîs e, elem belkî pê xweş dibî. Ji pêxembera tiştê ku dertê yanî destmêjê wan dibê ne neçis e, belkî êş pê rehet dibî. Ev ya mewsûf berê ji we re gotibû, ev jî ji Qadî Îyad girtine. Ji şifayê da ev ya gelekî alim a, vê van rîwayetê ew nekiriye. Gotina rîwayet sehîh nîne. Zehebî jî Qadî Îyad van mesela da eleştirmiştiye Zehebî Muhammed el-Zehebî Farqînî. Rastkin İmam Zehebî. Farqînî Farqînî. Hadiskî mezin e. Feqî İbn Teymiye, İbn Teymiye xwendiye û Barmizî wan a xwendiye. Ew e. Hadisê da tarîx İslam'a wî heye belkî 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 kitab lahkî. Siyer û Elam û Nubela jê girtiye dîsa eynî were. Cerh û Tedîlê da ew wî pir in. Kitabê wî pir in. Yani hadiskî ew e mezin e. Ema Qadî Iyad van xûniya de eleştirî kiriye. Ser vê vêya ne sehîh. Fehm dike? Seyda Mela Xelî cûyî girtiye. Qadî Iyad insanek alimekî mezin e ne ku ew misal ew insan e. Tamam. Ne ehlên gunehkar û eybdar û jên ji peyxemberî re welî qismê jin. Dibin ku welî bin keramatê wan û dinyayê heqin mebe didê wan. Ne ehlên gunehkar û eybdar û jin ji peyxemberî ye. Bi şertê pêxembera gere gere îsmet sifetê wan tune îsmet. Ê gunehkar ne ne mesûm e. Demekî sifetê pêxembera îsmet e. Yek ji wan sihet e. Mesela eybdar nabin pêxember. Kor be, seqet be. Tewere. Jin nabin pêxember. Cez yek ji şertê pêxemberê zikûret e. Çi vana ne ehlin ji pêxemberiyê re. Welî qismê jê ancak qismê jina dibir ku welî. Dibin welî bin, keramatê wan hebin, ne were. Bi dunyayê heq in, dunyayê vêya heq e, meba didê wan, qarşî wan neyê. Eş'erî ya qewlekî wan ê zeîf heye, gotiye dibin ku nebî bin. Ne pêxe, ne resûl, jin. Dibe ku Rebbi Alemîn wehî wan bişîne, ma ne memûrê teblîxê bin. Görüşekî. Dibe girêkê welî Jebûn çi? Girêkê sahabe tim welî bûn, Qarabertî Edewiye meşhûr e. Girêka Firavun a ku Müslüman bûye di nav Mûsa aniye welîka meşhûr Asiye. Wê ew mesele ew Resulullah Xedîce wan Hazreti Ayşe. Piştra jî pirekên wan xizmetên mezin kirine ji Îslamê re pir in. Aslında divê ji bo pêxembertî di wextê memûrê teblîxê be nikare teblîxê Îslamê bike. Ew heye. Ya ya gotiye işte nebî ne memûrê teblîxê ya gotiye dibe ku heta vê qewlek eş'eriya jî bên heye. Yani kitabê aslî de tune de Haşim Aşiya de bên heye. Bên got, hatin kir, duaya bisek, ne were? Dîca divê eybdar nabin, tê divê Hezretî Eyûb işte wasa nexweşîna Hezretî Eyûb nexweşîna Hezretî Eyûb nexweşîna ne ew bûye. Ne nexweşî ki mercê nitret bike. Yani gizlî bûye. O divê Kurd bin kecan ne rast heqê da. Mesela Hezretî Yaqûb dibêjin çavê wî wextê Hezretî Yûsuf dabûya. Çavê wî ewra vê sê pê ne kor bû. Ewra vê sê ji xwe pişta rehet bû. Hinkî ji gotine yani eybdariya wan berî pêxembertiyê. Eybdar nabin. Wextê dua pêxembertiyê pê yek bêje ku tu halê xwe mêze kir. Ama wextê piştê ku hat qebûlkirin û piştê ku dest pê kirin piştî wê zirar nake. Hinke gotiye zirar wê tune. Zaten ew hinke gotiye korîtî ji xwe ne ew e, ne eyb e. Korîtî çi mercên tune kirine, çi kêmayî ne ye. وآخر دعوانا الحمد لله.